Endama Akademiya Jinolojî Malda Kusa di salvegera şehadeta xwe ya heftemîn de li Qamişloyê hate bibîranîn. Çalakiya bîranînê li Navenda Akademiya Jinolojî bi amadebûna xelkên bajarê Qamişlo, Meclisa Malbatên Şehîdan, Rêveberiya Xweser, PYD û Kongra Star hate lidarxistin. Di çalakiyê de piştî deqeyeke rêzgirtin, axaftin ji aliyê malbata Malda Kusa û Akademiya Jinolojî ve hate kirin. Axêveran behsa têkoşîn û berxwedana şehîd Malda kirin û soza şopandina riya hemû şehîdan dan. Piştî axaftinan sinevîzyoneke li ser jiyan, kar û xebata şehîd Malda Kusa hate pêşandan. Çalakî bi berzkirina dirûşmên Şehîd namirin bi dawî bû. Sal ser şehadeta Şehîd Malda dike. Min dixwest ez bêjim Şehîd Malda yeka ji welatparêzbûn bû ji destpêkê de. Jinek ciwan bû kar û xebat di nav ciwana de kir. Ev fikra jinolojî di bala wê de bû ji destpêkê de ji biçûkan ya wê de di nav karê xwe nî ê di malbatê de di nav hevalê xwe de pê dianî. Piştî wêna jî ket perwerda şeş meha de û di piştî perwerda şeş meha de karê û xebatê jinolojî kir. Wê jî wek biqaske jinê me karê xwe ser jinê Rojava de pêk anî. Destpêkê de perwerde kirin ji ciwana re, ji hevalê xwe re. Ji ciwanê şoreşger re, ji hêzê leşgerî re kar pêk anî û fikra a jinê daxist nav miletê xwe. Em jî wek jinê akademiyê û em jî wek endamnî akademiyê û jinê Rojava em dibêjin em ê ser riya şehîdên xwe bimeşin û em ê jî karê wan dest pê kirinin em ê jî pêk bînin û bigihên asta serkeftinê.